Duh roja sêşemê alozî di navbera Alîgirên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û Pêşmergiyên Başûrê Kurdistanê li navçeya Şingalê derket holê. Li vê barê Wezareta Navxweyî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê didaxuyaniyekê de diyar kir go PKK dixwaze tevleheviyê li navçeya Şingalê çêbike. Û bo wê mijarê duh sêşemê hejmarek ji alîgirên xwe ji bajarên Hesekê û Dêrikê yên Rojavayê Kurdistanê berbidevera xanesorî ya girêdayî navçeya Şingalê veguhestin. Piştre alîgirên PKK êrişî hêzên fermî yên girêdayî Hikûmeta Herêma Kurdistanê li deverê kirin lê polîsên sivîlî hewl dan go rewşê kontrol bikin. Di heman demê de Wezareta Navxweyî ya Herêmê di daxuyaniya xwe de da zanîn go Partiya Karkerên Kurdistanê û alîgirên wê li hember pirsgirêkên go duh li xanesorê rûdan berpirsin. و اشکره کرد گو پکه که دخوازه ازیدیان تبلی پروژه که قریش بکه لگوی گوتنا وزارته و تکس کرد گو او تجاری دوزا شر ناکن و بانگ لپکه که کرد گو بزانه بون کار بکه هیجای بیرخستنه یه ده دست پیکا وی هیویده شر دنابرا پیشمرگیان و هیزا برخودانا شنگالی هبشه ین گریدای پکه که لنافچه شنگالی رودا لیتا دمانه ها و تبلی راوستاندنا شر روش لنافچهی آلوزه.